Careke din silav gulav ji navenda Radyoya Bûyerê FM ji bo nava tevdan guhdarên me, şopînerên me di riya rûpela me ya Facebookê re. Wekî destpêka programê cî me daxuyanî kirin dê ji ofîsa Moldan Birêz Hesen Mihemed endamê ofîsa jenetoran di şaredariya bajarê Qamişlo de tevlî programa me be ta ku em behsa rewşa Moldan li Qamişloyê bikin. Bi xêr hatî Birêz Mihemed. Hesen Mihemed bibirîn. Silav silav û rêz. Gelek spas bo amadebûna te. Desteya Rêveberiya Xwecihî û Şaredariyan ez bi vê yekê dest pê dikim. Dawiya meha Têrmehê temîmek an ku biryarnameyek derxist ew jî ku edadan li ser molid were dayîn û nirxê yek saetê li gorî wê edadî bi 10 wereqeyên Sûrî be. Rewşa wan edadan li herêmên ha çi ye ger hûn behsa wê bikin. Ew bi mûcib wê temîma han cemî'ê edadata li ser molidata hatin danîn yanî. Ew edadana jî baş in yanî ji bo xatirê muşterik jî ji bo xatirê molidê jî. Baş e, gelek tax hene birêz Hesen hîn edad nehatine bikaranîn. Hîn jî nirxeyek empêrê wek berê ye. Hûn çawa li ser vê mijarê sekinin yan çawa çopînin? Edad li hemû muweldata hatine danîn. Yanî gor ilmê me kesî tişek we dananîye nû nehatî danîn. Ama hîn tecawuz heye hîn nehatî pêkirin ev hinek icraat lazim in em wa icraata pêk tînin yanî em karin bidin xuyakirin ew icraat çi ne. Baş e biryarnameya ku hatiye derxistin an ku temîma ku hatiye derxistin hûn ji me re şîrove bikin ku her yek em pê re bi 1000 lêreyê Sûrî ye û li gorî wî edadî dawiya mehê piştre jê tê kêmkirin. Ger hûn bêhtir şîrove bikin ji guhdar û temaşevanên me re. Ana wextê ev temîm derket ji xwe hîa belediyata derket. Civîn çêbû ji oda ta sînaa bû, taqa bû, heyat hazir bûn, lijna moldata hazir bû yanî ew nîqaş pir hat kirin. Bi rastî civîn jî dom kir. Di wê civînê de teban ew yanî hemû kantona Cezîrê hazir bû ji Dêrikê û Tirbespiyê û Hesekê û Amûdê û Tiltemir gijî endamê belediyata û şaredariya hazir bûn tê de giyan vê temîma derxistin saet bi 10 wereqe û edad bê danîn yanî. Û ev edad hat danîn bi rastî yanî ev jî 10 wereqe ye si'ra teşgîla wêna yanî her saetek ku bişuxile 10 wereqe ye. Di vir de yanî anaka 8 saeta ev molid bişuxile 8 saet bişuxile dike 240 saet 240 saet di vê mehê de 2400 wereqe dike yanî. Ema wextê ku neşuxile ji xwe edet saetî wî nabe bine bê çiqas sebe wê wa pera bistîne zêdî wê tune yanî. Baş e, li gorî biryarnameya we Birêz Hesen ji heştê mehê ve tensîq tensîq di navbera Komîteya Moldan, Lejna Molda û komînan de wê li gorî saetên ku hatiye tomarkirin li gorî wa edadan hesaba wê min bêjin wê ev mekanîzme çawa be aliya vî karî wê çawa be tensîqa di navbera Komîteya Molidan û komînan de. Ew xwe temî meha 80 derket te de ma ew xwe tetbîqa wê meha niha çêbû yanî netîca çi eyad ketênê û ev nexweşiya ku çêbû hudûd rê jî girtî bûn û tewfîr jî tune bû edad di sûkê di destê me de bi rastî tune bûn yanî di kantonê de tune bûn heta hatin xwestin û ji Şamê û heta hatin û rê yanî elmuhim yekê meha niha hat tetbîqkirin kamil muweldat bi edad bûn kirin. Evaya tetbîqa vêna çawa ye yanî edad sifir e hat siwarkirin li ser molid sifir e. Yanî dawiya meha niha dawiya meha niha ededê saeta çiqas e bi wî edadî de teban komîn û lijna xedemî hene. Tamîm ji war çûnî yanî reqemê edad bigire çend saet bin bî mûcibê wêna wê perê xwe bistîne xwediyê molid. Ema ev heza wereqê ku me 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 tamîma me dimlê tamîmê jî me derxistiyê ev heza wereqe ji bo mesrûfa wî yanî ji bo mazota wî yê ji bo teksîratên wî ne yanî em pêr heza wereqî bistînin û dawiya mehê ededê saetî çiqas hebin teban ew heza wereqe wê jê bê kuştin hinek ji bo mesrûfa wî me danîbû yanî jê. Baş Komîteya Çavdêrê ya Molidan an ku Lejna Muraqeba Molidan ji kê pêk tê? Ew xwe bi şikil am ji ji lijnê xedemî ji komîna pêk tê yani. Û tanî yanî milet giş bera çavdêriyê bike yanî ana milet çima wê di heqê xwe de bipêrê yanî. Milet bi xwe kare edadekî li malê xwe deyne yanî ana ka harekê kare deyne heqê edad sê dolar e yanî ne gelek e. Kare li bin qat'ê xwe deyne ededê saetî ev qase ne û kare bihesibîne xeyo te ev qas saet şixulandî ev perê te bi mûcib te'mîma şaredariyê û heyê ev derketî yanî. Ema ev pêk nayê kirin bi rastî yanî û komîn bi xwe jî karê yanî û lijneyê xedemê ew çavdêriyê dikin bi rastî jî hinkî kêmayî çêbûne yanî bi rastî di vî alî de. Baş e gelek tax hene birêz Hesen gazinan dikin ku komîn berkê xwe li gel molidan ranabe. Hûn çi ji bo vê yekê çi dibêjin? Ana em mişkila ku kêmayî çêbû tecawuz çêbû rast e ev tişkî rast e û bil yanî sebîn bilmiyê tecawuz hatî kirin. Ev tecawuzatana îro em li ser wa disekirin wek şaredarî wek komîta moldata tensîq bi war tê kirin û dîsa reqemê edada tên stendin yanî. Mişkile tune ye. Edadê sifir di me siwar kiriye îro meselen bêjin yazdê mehê. Yazdê mehê reqema edad çiqas heye 150 saet çêbû. 150 saetê teqsîmî çi rojî meselen bike ededê saetê roja derdikevin me re yanî. Yanî tiştek winda nabe li cem me yanî. Haliyen ana em dest pê dikin yanî em wek kîtabê wa çêdikin û reqemê edada em tînin yanî û hesab wê bê xwestin ji wana yanî. Di nêrîna te de çi sûdê yê muşterek em bêjin Digire ji bikaranîna edadê nû yê muşterekê ku bi muwelidan re. Yaw feyda muşterek baş e yanî anaka muwelidik dişuxule ededê saetê xwe dişuxule yanî ana çend saeta şuxulî wê heqê perê heqê saetê xwe bide yanî xwediyê muwelid jî çend saeta şuxulî wê heqê wa saeta bistîne yanî disa jî yanî muwelidî îna nateebê zeyta xwe nagerîne mesrûfa mazotê jêr diwefirê yanî tişkî gelkî baş e yanî ev tamîma derketiye. Gelkî baş e Salhê Molidî jî xwediyê Molidî jî û Salhê Muşterekî jî yanî. Çima yê perê zêde bide anaka wextê ku saeta îna ne şixul wê perê zêde ji bo çi bide. Ev îtîfaqî hinkî nîqaş heyî ji bo xatirê xwediyê va moldatan û deh wereqe hin dikin ana em nîqaş dikin yanî em wek şaredarî wana nîqaş dikin yanî ji bo deh wereqe kêm û zêdebûna wêna ev tefasîlin din in wê Demê pêş li wê bên. Baş e. Gelek gazin in. Ji xwe me destpêkê jî çi te pirsî rewşa wa edadan çawa ye, hin taxên hîn nehatine bikaranîn. Rapirsîneke Setlaek heye em ê pevre lê guhdarî bikin li gazinên xelkê û piştre em vedigerin. Xwe hîna heme molidûla nebûne, nebûne edat, bes nerîna min de edat ne baş e. Yanî kî mal ber edat û û li vir saetkê şixulî, li vir deh deqa şixulî, li vir niza çê bû. Yanî tişkê meqtû be him wê milet jî bêtir rehet be û him wê molîd jî. Ji ber bi rastî edat jî pê tê lîstin. Yanî çi pirsgirêk heye kî karibin bi edat bilîzin. Ma edadê wayî û li cem wayî. Yanî her yek kar telaebê bê. Îcar ji bo bêtir nakokî di neqeba xwe yê moldadê û malbatê çênebin, yanî ev milet bêtir aciz ne û bêtir her yek îcar nebê wila disiya me dike û zêde bir û kêm bir û lo kir. Yanî her yek moldê ji vê qeyînê xwe naxesirîne. Yanî meqtû bi wê çêtir be. Wek berê yê kehrebe nîzamî heger wextê ewqatê em bêra dişixulandin wî wextî vê dixin heya nîzamî tê yana vê naxin. Ino ino tawîd jî tune ye di wextê xaricê wextê em bêra dina tune ye. Te nas kir. Rojna jê em bêrê bi car vê naxin. Xwedê me gaznê me ji mal da ino çawa yanî Hûn zanin kehrebe gelkî xweş bûye, yanî kehrebe vê fitreya nizamê qut nabe. Yanî di vê mehê dik hev di ser hev de bi giştî belkî molid sê roja nehatî şixulandin. Û yanî bi ruxmê wilo jî tevî wilo jî çawa dike heqê xwe kamil dikîn 2000 û nîva. Gaznê me jî hene ne hinek hinek molid hene hinek jê xwedê molda 1800 distîn hinek jê 1500 distîn. Çima ême di donî. Min e heval ana gelek molid hene. Ser du xetan û ser sê xetan e. Yanî ew mol di nikare bitefîne. Ê meselen kehreba min nîzamî bê herî zê bikim a ser a nîzamî ji bê la em pê re bîkon mero xesaleyê pê dixe mero hemamê pê dixe mero kondîşnê xaz pê dixe yanî em pêrê mero têrê nakin çiqa gelek bin jî yanî herî mero diqulpîne. Teyib Ew molê dî cewlo şegal bimînî kayê çilo çê bibe. Ma newlo te'del wana jî tê. Ji bo vênayî ew ê ji xwe rêkê dibînin îca gi bêtir Te'dê li milet bikin. Ji bo vê na nerîna me gi qet'î bi wê çêtir bi. Û ji xwe ê li ser di xeta be, ser yanî xet û muwelid tenê be, ewa yanî xuyay. Cardî bê cardî se'ir sabit be û cardî saetê kehrebê bên wê ditefînin. Û him yanî ji muweldê war jî baş e, muwelid direyih e, muweldê mero xera nabe. Wela muweldê mala xera dibe yanî mero dibehdile. Ji bo edat ême muweldê me edat dananî natebiqên. Heta gogdênê jî min bihîstin û gotî ku edat hebe jî ez natebiqînim. Ji bo mesela edada ê min difekirînim sarek sabê çima edad ne baş leno edad heyên kesek muraqebe ser molda tine be fi hal muraqebe hebe ser alem hebin û hinek ji wan tine bin leno maşallah bajarê me hemû bûn wasite lê yufadil sarek sabê deynê ne ser bimeşin kewnê ana zivistan em kehrebê nema dibînin. Di vê halê de xwedê moldê dîsa ê heqê seriyan belkî hezarkî bibe û ji xêrê wilo heqê em pê re. Ê na kirayê şexsî edat xeyar feqûs tê de yî. Wala kehrebê wek berê ji me distînin. Deha ji me distînin û edada tune ne û tedî va roja kehrebê hikûmetê hene. Xwedê wek ma ê em pê re va roja gişî nehatî. Do piçkî hat û Û piçkî yanî hat kerba hikûmetê hat piçkî hat û qut bû û qut kirin û wek berê ji me destînin. Walla nefsa berê ne nû ne xerc kirin û ne tiştek. Erê te dî ne ala esas ser edada bû. Na na ne ser edad û ne tiştek. Wek berê ji me stend. Ji xwe birêz Hesen me bi hev re lê guhdarî kir li vê rapirsînê gazinên welatiyan gelek in. Yek ji wan gazina jî ji xwe te jî guhdarî kir bi min re gazin hebû ku yanî kesên ku edat hatine danîn hin taxen edat nehatine danîn hin dibêjin edat bêsûde ye. Îca bersiva we di vir de çi ye hûn çi dibêjin ji bona xelkê ku gazin kirine? No rast e gaznê xelkê di cihê xwe de ne. Edad, edad tişkî baş e yanî tişkî hedarî yê baş e em bi rastî jî em bêjin. Em çilo vê edadî têxin tefîlê de, mişkile di vir de ye. Ana xwediyê moldê qebûl nake. Meselen dibêje ez ê sabit bixwazim. Hinek ji arayê milet jî dibêje bere sabit be. Ême wek wek nerîna me em dibêjin na wê edad çêtir be yanî edad rehettir e yanî wextê ku xweşik bê tetbîqkirin wê edad rehettir be. Ew edadê han demê pêş dê meselen em karin heta meselen ji bedela heşt saet em bikin 12 saet meselen mane bi saeta yê û bi perê xwe yê yanî ana fitrak bi ser te dihat kareba qut bû meselen mişkilen derketin pirsgirêkin hebûn ji bo tektîka ev kahrebê Em karin zêde bikin ma ne bi saetayê bi perê xwe yê. Ev tetbîqa edad wê bê tebiqandin. Rast e piçkî ji alî komîna û lijnê xedemî de hinkî kêmanî ketêne û ji alî şaredariyê de jî bi rastî yanî ema wê bê serrastkirin yanî anaka ji bo tetbîqa wana em enzara didin wan. Enzar ji xwe di riya komînê re kîtabê resmî ji me re tên, reqemê edada tînin. Eno ev insanaya xwediyê molid li coğrafya vê komînê de ye. 700 impêrî wî heye. Ev 700 impêraya 2500 wereqe stendiyê meha niha. Di vir de em çi dikin li vê de? Em inzar xitî didêne, inzar xitî şaredariyê resmî em didêne. Em dibêjin 2500 reqema edadê te sed. Reqema edad sed saet dişixulandî. Sedê te Sed naqis ji donî ve 1500 male cem e. Em li ser inzara wî da tînin, divê ti va pera 1500 wereqî tê vegerîne ji milet re, di riya komînê re. Em li ser inzarî da tînin. Ev inzaraya midda 24 saete heta 48 saet in yanî. Got çû komînê kîtabek anî ji me re eno ev pere hatin dan û li milet hat vegerandin, Ji xwe wî çaxî xelas dibe. Ema wextê ku nanî ji me re piştî 48 saeta dîsa tensîq bi komînê re tê kirin. Ev komîn em dabta dabtê resmî çêdikin û piştî wê na muxalefê wek tamîma ku derketibû ji xwe ji şaredariya de ew jî 276 ji xwe 300,000 xerameta wî. Ev 300,000 xeramet li xwediyê moldê dikeve. Û ev 1500 jî vedigere li milet yanî. Ev jî kîtaba wî, teqrîra wî resmî melefî çêdibe, teslîmî qanûniya belediyê tê kirin, hildide mehkemê, mehkeme va pera vedigerîne yanî. Ev tensîq ana tê kirin, em giyane vê biryarê wek şaredarî, wek lijne, wek qanûniyê, wek komîn, wek nahiyê. Yanî an em va icrata dest pê dikin ji bo xatirê ku em milet perê wêna bê vegerandin yanî meha niha. Ema meha daha jî tecawuz bûye, em nabê nebûyî. Ana em di vî karî de em ana em dişixulin heta ana ka dor 18 înzar çêbûne me dane gerek îro jî heşt înzar li ji mer bên û em dest pê bikin yanî ew reqemê edada marûf in yanî ti karin bêjin eno edad ne serê mehê te hatî stendin me edad wahed tis'a siwar kirî yanî serê mehê hatî siwar kirin heta ana ka em ê biqesimînin ser ededê saeta roja yanî ji bo munsif bi nav wan de yanî tê xuya kirin ededê. Ev icraat ana haliyen me dest pê kirine ji bo xatirê ku perê milet bê vegerin. Paşa hîn gelek kes hîn gaznan dikin ku îstiqlaliyek keysbazî ji aliyê xwediyên molidan hîn heye ew keysbazî. Hûn çawa vê mijaro dişopînin, çawa şîrove dikin? Ana rast e îstiqlalî hek çê dibe bi rastî em jî wek netewa demokratîk ma ti şûrê yanî wek va desthilatdarî û dewlet ti şûrê me tune ku hema ma bên û serê wan icraat û qewanîn cem me hene ji va icraat û qewanîn em hêdî hêdî tê dişorin û em dixwazin yanî wek şiyarkirin ji war çêbibe vegerin yanî vê tadê nekin. Ema dawî wextê got ana meha niha pişkî mecal ketê yanî me zanîbû tecawiz çêbûye. Me jî me got belkî dawiya meha niha yanî hilûlin jê bê dayîn yanî meha dihat zanin çawa bikin xwediyê wan weldata binerin bêxeyî wela me tecawiz kirî vê mehê kamê vê mehê em nastînin em ê bisekinin. Me jî me di ber çav re derbas kira me bigota xwediyê tanyen xwediyê van weldata ji vî miletî ne rastî kî yanî ma ne nû tê bêjî ji cîkî dihatine ema wextê got tecawizê qirar û biryar û qewanînê me jî bikin Ema nebûye eşkaya zêde di cî de em li ser na hêdî hêdî ye heta ku em va icraata bi cî bînin yanî em ê li ser bisekinin em her qebûl nakin marê milet wilo bi zêdebûn û vê stexlaliyê bê kirin yanî nema. Baş e. Bên ser mijareke dîtirê. Di wextê kehrebeya nîzamî de ya kehrebeya Nîzamî ji xwe wexta ku tê qutkirin xwediyên molidan yan kehrebeya molidê wan tawîd dike. Li gelek taxan ev tişt heye, li taxên din ev tişt tune. Çima ev yek? Gorî şopandina me. Rast e yanî gor şopandina me qismin ji molidata hene yanî zan çawa ye. Yanî tên cem me ji mer dibêjin xwediyê molidata dibêjin yaxî ino em Em, meselen çawa ye? Meselen em me dewamê seyfî meselen ê havînî. Ji yek heta çar bû ji heft heta duwazdehê ne. Em dibêjin xeyo ê me em ê ji heftê sibihê bişuxulînin. Heftê sibihê em ê bişuxulînin. Heta duwazdehê bi şev. Çend saetê me çêbûn em ê ededê wa saeta me qebûl kir ev tişta. Bi rastî jî me qebûl. Me got ji heft heta 12 heşt saetê xwe dagir. Yani ne daî tu bikî deh saet û 12 saet giran bibe li ser milet giran e yani. Xeyo mesela ana tu dibêjî ji heft saet. Xeyo rojê heşt saetê xwe bid. Yani deqa karebe qut bû heşt saetê xwe edadê xwe dagir ji bo tu rajî 2400 wereqê xwe tu rajî du nîvat sed wereqî zêde distîne ew jî li ber çav re derbas dibe. Yani hinek ji taxa ev hatî tebiqandin ilmê me tê de heye. Yani kêm gelkî yani yani ne ne tecawuz 65 بالمية yani bi rastî ev te hinek heye yani ev tişta ev tê kirin dîsa jî em vê qebûl dikin yani wextê milet wextê edadê xwe dagir û bê karebe nemîne dîsa ema dîsa jî tax qebûl nakin bi rastî dibê karebe zêde tê ew saetê got dimî jî me nelazim yani mişkile bi rastî ez ji wer bêjim tişkî yani anaka wextê got bi rastî jî tu di nav civatê de wextê tu kar bik û tu Tu daîmen li muşkilak muşkileyî bi rastî jî ew ew îmkaniyatê zêde jî ku tune bin yanî ew jî muşkilak yanî bi rastî yanî hêdî hêdî wê hil bibin muşkile. Baş e birêz Hesen em behsa tensîqa navbera we û xwediyên muwelidan di alî bêjin bi cih anîna wan biryarên ku derdikevin tenfîza wa biryara tetbîqa biryarên ku derdikevin Hûn çawa tensîqê li gel wa dikin ku ew biryar bigihên serî? Ew temîma derket û emir îdariyê derkete lijna moldata hazir bû tê de yanî ne nû lijna wa ji sê çar kesa hazir bû tê de yanî ew wa wafiqan li ser vê li vê li ser vê temîmê yanî ser vê biryarê yanî ew tensîqa me ew lijneyê heye lijna wa jêr bi îtîhad moldat car ra jê ew. Ew hazir bûn tê de yanî ew tamîm û tê weziandin. Tamîm li komîna li milet tê weziandin. Yanî di riya radya bûyer re em dixwazin yanî ev miletê me ew çawa yê. Yanî milet bi xwe gerek lîkolînê bike. Gerek milet bi xwe muraqib bike yanî. Ne hewcî ye ino wela lijna muweldata ez ê bînim be. Milet temam muweledeke di vê taxê de ye. Ez ê muraqebê lê bikim. Taniyen ez ê tişkî dibêjim yanî aneka Yanî molidkî yanî edadekî deynê yek ji wê dekê cim xwe li malê deyne ededê saeta ya komîn kare deyne me ji komîna re gotî deynin yanî me ji gotî edadkî deynin ededê saetê wa çiqas hebe hûn ê ji milet re wilo bêjin yanî. Baş e welatî an hate got ew bi xwe gerek çavdêr be ew bi xwe Çavdêr be. Belê wê berê xwe bide kê ger gazinek li cem wan peyda bibe wê berê xwe bidin kê. Komînê kîtaba xwe çêke belkî komîn îro nikare bi hesab jê bixwaze. Rastî dabtê wê tune, sayîşê wê tune meselen em em vî tiştî zan. Ema li wê dekê kare kîtaba xwe çêke yanî di wir dibêje bê exê ev va me edat danî meselen li mala xwe me danî ev qas saet şixulandî îro dawa ev qasî li me kiriye meselen. Komînê komî jî wek lijna xedemî berê ya lê nerî li edad ya ne nerî mişkilê ye. Temam ew kar wê de kîtabkê resmî çêke ededê saeta ev bû wilo bû kari bînê cem me di riya nahiyê re ji xwe tê xitimandin sediqandin tê cem me icraatê me me gotin yanî wek inzar tê danîn wek debit tê danîn û di hewile mehkemê pere tên vegerandin û mehkema me jî Tensîq wê çê bibe, çê bûyî jî alîkar e yanî ji bo di milet perê milet de nabihire yanî mustehîl e tê bibihire wê ew pere vegerin yanî. Baş e. Di dawiyê de ez dixwazim nas bikim gazinên ku ji wer tên wekî ofîsa muwelidan di şaredariyê çi gazin ji wer hatine hetanî niha ji aliyê hevwelatiyan? Gazin yanî aliyê welatiya de ev bi rastî ev tecawuzat in ku çêbûn ji xwediyê muwelidata û zêde tê stendin yanî rastî. Em jî bang dikin yanî ev cemîê welatiya û muşterekîna bera nedin ew. Mişkile tifir de yê, ana hat li deriyê te xist xwediyê molid ji ter got ka 2500. Temam xeyo ez nadim, temîm ji şaredariyê derketiye ez mulzim im bi vê temîmê, ez nadim. 1000 wereqe divê wek gotin ehla û sehla te navê ez nadim. Ew jî bi rastî jî alîkarî çênebû. Ji alî milet jî çênebû. Yanî gerek temîm milet jî gerek alîkar be bê temîmê rû biryarê şaredariyê re derkeve. Ez nadim. Wê bitirsi karebayê qut bike bera qut bike yanî kareba bera qut bike. Qut bike bera qe bê cem me mubaşereten em dabtê xwe dişînin. Ji xwe bil'eks cirmê wî ne hîn xerabtir dibe. Ya em di wir de dabtê datînin û em di wir de canzarê xweşik didênê evana ev karana gişt di wir de tên kirin em êyexî Tên şefewiyên ji mer dibêjin wela em hat û min dayê çû. Dê yaw heval te çima dayê? Ne dê heval temîm derketiye ez ê mulzim im bi vê temîma şaredariyê wa heyê ez ê nadim. Ez mulzim im pê ez nadim. Dawî tu dibê wela min dayê tu tê şîkayeta wî dike. Temam tê bisebir heta ku icraatê xwe bisînim pereka vegerîm perê we yanî. Gelek spas Birêz Hesen Mihemed endamê Ofîsa Jenetoran di Şaredariya Bajarê Qamişlo de gotinek dawî ger li cem we hebe hûn bixwazin bibêjin kerem kin. Ser çava û saeta we xweş û her bijî. Gelek spas bona amadebûna te guhdar û temaşevanên Radyoya Bûyer FM bimînin di nav xêr û xweşiyê dilbendî me bin. Piştî vê navberê ku hûn li kurte nûçeyan bi zimanê erebî li gel hevkara me Şêrîn Sîdo guhdarî bikin em xeleka xwe li gel we berdewam dikin.